Li her cihekê bin ev dem û hemdê me we baş bin. Bultena me îro taybet e bi komkujiya malbata Şêx Henan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku beriya heşt salan di rojeke weke îro de ew komkujî li ser destê çekdarên PYD'ê hate encamdan. Çekdarên wê Yên YPK'ê derheqê malbata Şêx Henan Şêx Hesen de komkujiyek encam dan. Di wê komkujiyê de her yek ji Şêx Henan û kurê wî Ebdurehman şehîd bûn û Nûredîn di bin eşkencê de di zîndanên PYD'ê de şehîd bû. Ji bilî wan bi dehan kes û serkirde û endam û alîgirên El Partî ku niha bi PDKS tê naskirin ji malbatên Şêx Nasan û Şêx Hesen û Şêx Ehmed û Izzedîn Ramadan girtin û di zîndanê de rastî eşkencê hatin. Piştî wê li gorî rêkeftina Desteya Bilind ya ku ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve hatiye îmzekirin ew girtî hatine berdan. Temaşevanên hêja kurte vîdeoyek hatiye amadekirin ji bo gotina çîroka komkujiyê ku çawa komkujî hatiye encamdan. Kesên ku tê de behs dikin, behsa komkujiyê dikin, hevjîna şehîde û dayika du şehîdane ku wê tê de bi hûrgulî li ser encamdana komkujiyê derheqê malbata Şêx Henan de behs bike. Belê temaşevan nêje ji bo gotûbêjîkirin û ronahîxistineke bêhtir li ser komkujiyê ez ê berê xwe bidime cem Doktor Ehmed Şewqî akademînasê Kurd û li gel çalakvan Arif Şêxê çalakvanê siyasî û herwiha rojnamevan Rêzan Osman. Doktor ez ê ji cem te dest pê bikim. Ev komkujiya ku derheqê malbata Şêx Henan de hatî encamdan beriya heşt salan ku destpêka wergirtina desthilatê bû ya PYD'ê ji rejêma Esed. Encamdana komkujiyên bi vî rengî ku çend komkujiyek li Efrînê jî ji bilî wê hatine encamdan û herwiha li navçeyên din li Kobanê, li Amûdê Mebest jê çi bû ango destpêka wê desthilatê bi encamdana komkujiyan dixwest çi siyaset, çi nameyekê bigihîne gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê? Berî her tiştî silav û rêz ji hemû temaşevanên Arkê re û ji te re jî û ji mîvanên her du mîvanên te re jî. Bi rastî ev komkujiya yanî nameyek bû pir kûr rejîma El Baas û derdorê rejîma El Baas di riya PYD'ê re û çekdarê PYD'ê re xwe ji Kurda re bi rê bike ku Kurd tevlî ev şoreşa rûmetê û guhertinên li Sûrê nebin. Berî ev komkujî dest pê bike rêkeftinek îstixbaratî navbera desthilatiya Sûrê û pkk hate morkirin. Her du aliyê îmzekirina vê rêkeftinê yek jê Mûrat Qereyalan bû, endamê Konseya Giştî ya Rêvebiriya pkk. Yariyê din jî Serokê Îstixbaratê Sûrê wê gavê ku piştre hat kuştin Asif Şewket bû. Ev jî yek divê were gotin neyê veşartin. Komkujî rojeke weke hîro dihat kirin berî heyş sala wek te gotî bi rengekî pir hovane. Û ti carî jî ne kultur û ne jî çanda Kurda di dirêjiya pir salan de herî Kurd çiqas bi hev re ketin şer jî. Bi va rengî kuştin nekirin û bi tirmên kuştiyan nelîstin. Komkujî çima yanê li hemberî malbata Şêx Henan dû jî hev jî hevpir jî dibê were kirin. Ji ber ku rejîmê xwe amade dikir dema komkujî hatî kirin sazgehên ewlekariyê bi hemû rengên xwe hîn li Efrînê bûn. Karek li Efrînê dihat kirin û li seranserî Kurdistana Sûriyê karek dihat kirin, ew jî çêkirina Encûmana Neştimanî Kurd bû. Belê. Desthilatiya Sûriyê wek ji xwe re xewn didît ku yanê li deverên Kurda ku wê kanibê di rêya alîkarên xwe re, derdora xwe re yan pêva girêdayî Çi rêxistin, çi sîstêma sêxurî ku çandibû di nav Kurdistana Sûriyê de, ê kanibê rê li çalakiyên siyasî yên kurdî din bike. Lê hew jî xewn bû jê re, gava ku li Efrînê mîtîng, encûman li dar xist, xwest hêza xwe nas bike, bi piraniya Efrîniya bi encûmanê re bûn. Ji ber vê di warê keftinê de bi lez ji PYD'ê ew ji PKK'ê hat xwestin çekdarên xwe ji Qindîlê daxînê deverên Kurdî. Yek ji wan deverna jî Efrîn yanî daxînê Amûdê, daxînê Kobaniyê de li seranserî Kurdistana Sûriyê û bi va awayî Anîn yanî van çekdarna kanîn rêxistinên çekdarî girêdayî PYD'ê li saz bikirana û li Efrînê jî bi va rengî li saz kirin rêxistin û kî ji xwe re kirin armanc? Alîgirên El Partî, alîgirên Encûmana Neştimanî Kurd giya ku nehatibû çêkirin. Û hatibû afirandin ji Kongraya Neştimanî Kurdî ya yekem. Yanî mebesta te doktor ku encamdana wê komkujiyê weke karvedanekê bû li dijî ragihandina damezrandina Encûmena Neştimanî ya Kurdî? Ew jî tê de bû. Ew yek ji sedemên sereke bû ya yên vê komkujiya. Ne tenê li Efrînê, li Amûdê jî, li Kobanê jî û li deverên din hemiyan. Baş. Baş e doktor. Birêz Arif ez ê berê xwe bidime cem te. Komkujiya ku hatî encamdan di nava Efrînê de Kurdên Efrînê çi dengok belav kir, çi bandor li we kir? Heman pirsa ku me rasteyê doktor jî kirî, bi encamdana wê komkujiyê PYD karî çavê xelkê Efrînê bişkênê wa bitirsênê êdî hemû kem di bin kontrola wê de? Dem baş, silav û silav û rêz ji temaşevanê hêja û mîvanê te re. Gelek spas. Berî 8 sala wek îro li Efrînê rojek reş hat damezrandin. Ji ber kiryarên PYD li Efrînê kirine, yek jê komkujiya mala Şêx Henan bû, em dibêjin malbata Şêx Lara ji gundê Avrazê ye. Em werin sedema vê komkujiyê çi bû? Ev malbat bi xwe malbatek welatparêz e, ser rê û rêbazek pîroz e, ne ji îro de, ji heftiya û şêstiya de gelek kiryar hatin ser vê malbatê. Belê. Xwestin bi vê malbatê çi çalakvan, çi layanê siyasî li tevî şoreşa Sûriyê, şoreşa guherandina waqîê Sûrî bibe, xwestin bi vê malbatê Dengê rastiyê li Efrîn qut bikin. Û tabî wek doktor gotî hêriş li ser kesên nêzîkî vê malbatê û vê rê û rêbaza ku vê malbata li dûrê dimeşî. Teybat endamên û layengirênê partî. Piştî vê komkujiya çêbû, teban tefasîlê komkujiyê gelek rapor ser hatin belavkirin. Çawa PYD xort kom kirin, derew li ser vê malê kirin, xwestin simeta vê malê bişewbînin, ino nêzîkî cêşxur in û gelek teşwîq li ser vê malbatê kir ku heta karibe wê şevê bi vê şekilkî hemecî mafyewî hicûmê vê malê bike. Van berî wê hêrişî gundê Avrazê kir, Doktor Haşim Şêx Nasar destgîr girt, çunka wa yek ji serkirdeyê partî bû li Efrînê. Îdareya Partiyê li Efrînê rêva dibir û sê çar roj di hepsê de hişt. Dûra jî xwest bi şekilekî tund dengê vê aîleyê li Efrînê rawestîne çimkî ku ji destpêka şoreşa Sûriyê wekû Doktor Haşim Bxa û Mendêzkar Şêx Evdî evnan yek ji kesên ji rêveberiya partî li Efrînê dibirin xwestin li alîkariyê xorta bikin ew xortê daketine kolana û li beramber rejîma Sûriyê. Lê heta niha vê aîla wekû PYD ji xwe re ew nabîne çimkî qerar ji rejîma Sûriyê derket ji Raed Ekrem ew ê serpiriştiya Emnî Siyasî li Efrînê dikir qerar ji wî derket. Xortek wek çekdar teban PYD her watî dixwaze lêborîna bixwaze wekû ji komkujiya Amûdê dixwaze. Xortek wek çekdar hebe vedixwarin muxadîrat bî dada Efrînê teslîmê kiribûne ji bo civaka civaka Efrînê bi taybet û ya kurdî hemû têk bide. Benê. Piştî vê vê komkujiya li Efrînê çêbû bi şekilkî yanî em bibên qedexekirina derketina şarayê bû. Ne Encûmena Niştîmanî Kurdî karîbû piştî vê komkujiyê xwepîşadankê li Efrînê çêkê ne jî çalakvan. Hetanî biryarek derket ku Desteya Bilind ava bû bi serpiştiya Serok Mesûd Barzanî ku me karî li Efrînê danûstandinek bikira ew me kanîba hereketin bikirana û dîsa PYD vê wê peymana Hewlêrê û Hey'a Ulwî têk da dîsa tu biryarî wê nemeşandin li Efrînê û hicûmî ser encûmanê jî kirin û ser çalakvanê jî kirin û berdewam bûn bi tenfîza meşrû'ê rejîmê li Efrînê. Baş e kak Arif di vir de te got ku Haşim Şêx Nehsan û Şêx Ebdî serperiştiya karên partî û çalakiyên dikirin herwiha xortên ku derdihatine kolanê û li dijî rijêmê radiwestan. Em karin bêjin ku pîlan cihê ku pîlan tê de hatî dariştin yan ku encamdana pîlanê bi rênmayiyên rijêma Esed bûn û PYD bi cî kir û çekdarên wê. Ekîd e zanê ew biryar ji rejîmê derket û edewatên tenfîz, edewatên tenfîz PYD û hêzên bi ser PYD ve bûn bi serpiriştiya ew ê xortê muxedîrat vedixwar û ew ê navê wî çekdar e. Baş e kak Arif. Biryar ji rejîmê derket. Baş e ez niha jî berê xwe dime cem rojnamevan Rêzan Osman. Kak Rêzan dembaş. Encamdana komkujiyê derheqê malbata Şêx Henan de çi amrazên veşartî li pişt hebûn ku komkujiyeke bi vî rengî derheqê malbatekê de encam dê di heman rojê de bav şehîd bikeve, kur şehîd bikeve û kurê din jî di bin eşkencê de were şehîdkirin. Yanî bi vê komkujiya hovaneya ku hatiye encamdan PD çi ziyan gihande tevgera kurdî? Dembaş Zinar ji te û karmendên Arkê re û bîner û bîserê Arkê re. Gelek spas. Sed silav li gorî şehîdên komkujiya malbata Şêx Henan, sed silav ji şehîdên Kurd û Kurdistanê û qurbaniyên siyasetên PYD li seranserî Rojavayê Kurdistanê re. Kekê Zinar mixabin tevgera Kurdî gelek gelek qurbanî ji siyasetên PYD re danîne. Ji destpêkê jî destpêkê piştî şoreşa Sûriyê destpêkê mala Şêx Henan li Efrînê dest pê kir wekû malgî têkoşer, malgî xebatkar û û pêgirî rêbaza Berzaniyê Nemir bû. Lewma dixwestin ji serî de wek bijî ji Efrînê dest pê bikin. Malbata Şêx Henan, malbata ku bi ser rêbaza Berzanî xebatkar û bi sedê salan bi ev malbat ji bava bîra ve û ji Ji kesên kevin ji vê malbatê de li ser vê rêbaza Berzaniyê nemirin, dixwestin di şoreşa Sûriyê de bixwazin ku dema ku li malbatên wisa malbatên kurdperwer bidin, dixwestin Kurdan ji şoreşa Sûriyê dûr bikin. Yanî ev tişta ku pê dikirî ne tenê li bajarê Efrînê bû, ev li seranserî Rojavaya Kurdistanê bigire ji Efrînê heta di Dêrikê re derkevî kirin. Lê malbatê wek malbata Şêx Nehsan bi giştî û malbata Şêx Henan û mala Şêx Emîn Gulîn ev malbatên dijinê malbatên Şêxler a. Dema ku dixwazin bi rengekî hovane bi vî rengê he. Bi êrîşî malbatkî wisa bike bi kesatiyên vê yan kesatiyên wisa mêrxas mîna Diktor Haşim û mîna Şêx Ebdî û mala Şêx Henan dixwestin bi vî rengî milet bitirsînin, çavtirsandî bikin, dîr û şoreşa Sûriyê bikin. Li gorî ew rêkeftina di destpêkê de jî Diktor ameje pê Hikûmet rêketina di navbera PYD û rejîma Esed de, rejîma Beşar Esed de ji bo radestkirina herêma Kurdî ji bo PYD, ji bo ku tunekirina şoreşê û agirê şoreşê di herêmên Kurdî de. Ji ber wê yekê dixwestin bi riya van malbatê holê, tunekirina van malbatê holê re tirsê bêxin zigê miletê Kurd de, dixwestin agirê şoreşê di va di va bajarên Baş e, rejîma Esed kak Rêzan, rejîma Esed, rejîma Esed û darûdestên wê ku te amaje pê kir, Karîn di pîlana xwe de serkeftî bin û dengê şoreşê, dengê tevgera kurdî vemrênin, bêdeng bikin. Karîbûn wa bêdeng bikin heta çi radeyekê di wê pîlanê de serkeftî bûne. Kekê Zinar, di miletê Kurd çende çendê çendê deselat û hikûmdarî ser miletê Kurd re derbas bûye, miletê Kurd miletkî têkoşer e, miletkî xebatker e, herêma Efrînê jî herêmekî kurdperwer e. Ev ne PYD û ne rijêma Be'es û berî wa jî kesê nikariye dengê me kut bike û me me bêdeng bike. Bêgoman tirs guha kirin, tirsa xwe kirin zikê milet de lê milet ma rijd li ser li ser karê xwe û mîna kesatiyê wekû mamosta Ebdurehman Apo bi mamosta Îdrîs Elo heta niho jî çarenivîsa wî ne diyar e, mamosta Ehmed çarenivîsa wî ne diyar e, kesatiyên wekû mîna Diktor Şêrzad kesatiyên gelek wekû yanî gelek kesatîn hebû di şoreşê de bûn qurbaniyê siyasetên PYD'ê. Lê nikarîne dengê Kurd a wê nikaribe jî dengê miletê Kurd tune bikin. Ne ne li Efrînê de û ne Rojavayê Kurdistanê bi giştî de. Baş e kak Rêzan. Doktor ez ê dubare vegerime cem te. Piştî derbasbûna heşt salan ji komkujiyê. Her sal di vî wextî de ew komkujî bi dilekî xemgîn tê bibîranîn û vejandin. Yanî pêwîst e çi were kirin ew kesên ku ew komkujî encam dane heta kengî wê serbest bimînin û azad bin yanî dadgehek nebe we siza bidê. Tabî yanî ev komkujiya wek hemî jî dibêjin yanî bi gotina nayê wesifkirin komkujiyeke pir pîs û reş bû û ev kesên bi va komkujiyê rabûne divê werin mehkemekirin. Bes bi çi şeklî û bi çi awayî? Divê PYD bi xwe wek partî, wek niha yanî di ku li xwe vegerê, heger bixwaze li xwe vegerê, ew berîgiya bi daxuyaniyeke giştî, berferehî li ser va komkujiyê bisekinê, çima ev komkujiya kir û ji bo ji bo çi kir û di bin çi serpireştiyê de kir yanî. PYD bi xwe têvedayî bû ji rejîma Sûrî. Ji daxwaziya rejîma Sûrî PYD hev komkujiya kir. Çekdarên PYD hev komkujiya kirin ji ber ku kanibin di riya vê komkujina re komkujiyan re deverên Kurda kontrol bikin. PYD ew tenê dikarê û tenê dikarê weke partiyeke ew çekdar, sazgehên çekdarî bi dest PYD'ê dane û PYD wana bi rê ve dibê, dibê li xwe vegerê û ne jî şerm e û ne jî fedî ye yanê tiştekî yanê mêraniyek mezin e jî. Baş e ew ew li xwe vegere diktor. Beriya çend rojan komkujiya Amûdê jî bû di 27 heyva şeş de. Hemû heftîk derbas bû. Behsa sulhê hate kirin û PYD daxuyaniyek daxwaza lêborînê kir û got me şehîdên we tomar bikin weke weke şehîd kesên ku hatine şehîdkirin li cem rêveberiyê herwiha wê tawîza madî û manewî bikin. Yanî lêveger bi vî rengî bê tu behs dikî yan çi ji vê lêvegerê bêhtir ji ber bersiva malbatên şehîdan bi sizadana encamderên komkujiyê bû. Ji vê lêvegerê pirtir û ez dixwazim xuya bikim jî yanî yê xwediyê pêşneyarê yanî xwediyê vî karî Serokê Fermandarê Giştî yê Qesedê Berêz Mezlûm Ebdî bû ne PYD'ê bû. Bi daxwaziya Berêz Mezlûm Ebdî PYD'ê. Va tişta xwest bike lêborîn tenê ne kafî ye. Yanî qet bes nake lêborîn tenê. Divê PYD ev kesên bi va karî qirêj rabûne yek û yek bi milet nîşan bide û wana mehkeme bike û ew kesên wê demê Serkirdê Rêveberiya Xweseriya ku ji aliyekî ve hatibû ragihandin û ta niha ji aliyekî hatiye ragihandin tenê ji aliyê PYD'ê divê wê kesna werin mehkemekirin. Tenê eno ev şehîd in û em ê wan nas bikin ev ne şehîd in. Ew nas bikin nas nekin şehîd in. Rast e lê ne kes in bêguneh in yanî tu gunehê wan tune bî gunehê wan tenê kurdperwer bî gunehê wan tenê di çarçoweya sûreke Pêşeroj de dixwestin mafên Kurdan re wek werin naskirin, werin cîbicîkirin. Tiştî din kirin. Yanî ti qeza vana nekirin, vana ti guneh nekirî. Hev bi xwe şehîd in, rastî şehîd in. Yanî bi taybet ez ji Efrînê me malbata Şêx Henan, mala Şêx Nesan û malbatên din yanî hev kesên li Efrînê şehîd ketine, bûne qurbaniyê Çekdarên PYD wê demê û Rêveberiya Xweser yên serkirdeyetiya Rêveberiya Xweser ya wê demê ev kes gişt bêguneh in. Gunehê wan a gihevê Sûrî perwer in jî, neştiman perwer in jî, ne kes Kurd perwer in, Kurdistan perwer in. Bi xwe yanê malbat in qedeke kedeke vana pir mezin di têkoşîna ji bo azadiyê, ji bo rizgariyê, ji bo ji bo guhertinên li sosyal li Sûriyê werin kirin, ji bo mafên sosyal û dadmendiya sosyal yanî li edaletê îctîmaiyê ne tenê ev Kurd bûn yanî Sûrî bûn jî. Sûrî bûn gunehê vana çi ye ke ev kê werin kuştin? Ev tenê bi şekilkî hatin kuştin, bi rengekî hatin kuştin. Tenê hew kesên ku bi rastî girêdayî hin saziyên terorîst ew hin saziyên pir bi terorê dixwazin mafên mileta yan ên devên mileta bigirin ti kes ti tiştî nexwazê. Ez werim bêm tenê tu şehîdî tu ne tu û ne xêrî te ev şehîd in erê te nas kirin baş e te lêborîn xwest baş e. Bes piştî vayê jî ku ka dilê me rehet bibe û rastî jî em hevdu qebûl bikin û em zanibin gavin tên avêtin ji bo rêkeftineke kurdî û ji bo rêzgirtina wekî dibên kurdî tê werê van kesna ne fedî ye ne eyb e tê nîşan bidê filan kes filan kes filan kes ev berpirsiyarê vê komkujiyan e. Ev kesê ji milet re werin hewldan, miletê wan jî nas bike û ji bo çi jî va komkujiya kirin, tê wê hingê jî lêborînê bixwaze, tê dilê min rehet bike. Baş e doktor. Kak Erif jî dubare bira xwe bidime cem te. Weke malbata Şêx Henan gelo Li ser ast yanî bo nimûne doseya behs bikin, doseya komkujiyê her di nava Efrînê de me yan jî hate dengê wê ji bo astên navdewletî da ku ev kesên ku komkujî encam dane werine sizadan hatiye bilindkirin belav bûn. Kek Zinar, heta niha PYD ev komkujiya ne pê îtîraf kirî û ne gotî ina ev komkujiya min kir, min pê welatparêzên Kurd kuştin. Teşwîha heta niha teşwîha ragihandina PYD teşwîha xwediyê komkujiya dike û şehîda dike. Berî demekê wekî te gotî çûn komkujiya Amûdê dixwazin birînê di xelkê vekin zanê. Kesî xwedê komkujiya nehatî PYD re negotî were were komîta bişîn ji ba me komîtên civakî şixulê xal û xarzî ba em sulhê çêkin. Ev komkujîna komkujîn siyasî ne cînaî ne. PYD nikane bi şixulê xal û xarzî ve komkujîna cîbicî bike. Ev komkujîna dadgen şer'î jê re lazim e. Heta niha desthilata PYD li Rojavayê Sûriyê ne şer'î ye. Çimkî ji terefekî de hatiye nîşankirin û ti kesî pê îtîraf nekirî. Wekû miletê Kurd li Rojava kesî bi vê îdarê îtîraf nekirî heta dadgen jê derkevin werin mehkema damezrînin û got ceraîmê di wek ji Efrînê heta Dêrîkê bûne pê de werin mehkemekirin. Mehkemen şer'î gerek in di bin siya etrafin muhayid wek Umma Mutehîdê gi me re zanibe ji ber çi sedemê PYD vê kiryar nakirin û ev vê navê xwe Mezlûm Kobanî Çeyîn Çîl û wê wextê navê xwe Çeyîn Çîl û bî xwe kirî niha Cinêral ew ew behs dine. Ew bi xwe serkirde bû di komkujiya Efrînê û Kobaniyê û û Amûdê û binçavkirina kesên niştîmanperwer. Heqayeq li gel wî hene. Zanê kê biryar birî bi vê komkujîna bikin. Zanê kê sîleh rakir û zanê kê teqîn kir û kê şehîd kuştin. Hewa eger bi rastî dixwazê gavin baş derba bike û komkujiya cîbicî bike lazim e aşkere bike van kesnê vê biryarna kirine. Ne were şixulê xal û xarz û pêkenêk di çarçowek hizbiyetî teng de were vê şikilna behs bike. Baş e Ev ti kes qebûl nake. Kek Zinar ez tiştekî din jî pê te re bêjim gor nêzîkbîna min bi taybet ji vê aîlê re zanê. Mixabin ev aîla ne muhtacê yekî wek Mezlûm Kobanî ew yê din û yê din were bêwele lêborîn. Ev aîla ji destpêkê de aîlak resen e, welatparêz e. Ev aîla dixwaze gavên hîro li Rojava dibin wekû berhevhatina layên siyasî ji bo berjewendî heqê heqê miletê Kurd ji Sûriyê were were destnîşankirin ji pêşeroja Sûriyê de. Di bin siya proja Serok Mesûd ji sala 2011 de bang li layenê siyasî dike ke werin yekrêziya mala Kurd biparêzin ku hûn kanibin mafê xwe ji pêşeroja Sûriyê de biparêzin. Eger PYD di bin va projeyê re here, ez bi teweqata bibe ev malbata ne bi hewceya lêbirûna PYD'yê jî. Çimkî ê heqê xwe bibaxşînin yekrêziya miletê Kurd eger xitwanî cidî bin. Ema PYD êkê her carê were her salekê eger zeîf bû li saha Rojava Sûriyê kesên tên bi kar tînin ji berjewendiyên hin dewletan re her carê zeîf bû were mewdûna vekê û birînê xelkê vekê kes vê rê nadê PYD û ne didê Mezlûm Kobanî. Baş e kak Arif. Kak Rêzan ez ê dubare bira xwe bime cem te. Niha behsa nêzîkbûna aliyên kurdî tê kirin lê beriya niha gelek komkujî hatine encamdan. Gelo eger pêwîst e ev komkujî bi çi rengî werine çareserkirin heta ku bandoreke erênî li nêzîkbûnê bikin yan jî divê nêzîkbûn çi bê berî ku ev kêşên herî sereke encamdana komkujiyan bi taybetî werine çareserkirin? Kak Rêzan fermo. Kak Rêzan eger te pirsan bihîst bê? Pirsa xwe tu karibî dubare bikî dengê te nehate nehat min pirsa xwe dubare kî. Baş Kak Rêzan pirsa me Niha behsa nêzîkbûnê navbera aliyên kurdî de tê kirin, di heman demê de hewl tê hewl têne dan ku çareseriyek ji van komkujiya re were dîtin ku ya beriya demekê ji ya Amûdê re hewl dan ku were dîtin lê çareser nebû. Ev komkujî pêwîst e bi çi rengî werine çareserkirin heta ku bi pêngavek ango binaxeyeke rasteqîne ji bo nêzîkbûna aliyên kurdî. Bêguman ez dengê xwe tevlî dengê her du mêvanê te berêz Doktor Ehmed û Kak Arif dikim. Hetmen di serî de divê doza lêborînê bê kirin. Divê lêborîn ji dayikên şehîd re, ji malbatê şehîd re, malbatê Şêx Lera li Efrînê, dayika Zeyneb, divê lêborîn ji dayika Zeyneb bê kirin. Yanî serkirdatiya PYD'ê, serkirdatiya ku îro xwe dibîne dixwaze nîzîkbûnê çêkirina aliyê Kurdî de divê doza lêborînê ji malbata şehîd Şêx Henan bike û her wiha divê divê dadgeheke bêlayen, musteqil, serbixwe çêbibe. Ew dadgeh bikare wan kesên ku tawan encam dayî dijî malbata Şêx Henan komkujî kirî ew kesne bên bên sizadan û bên dadgehkirin. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Ehmed Şewqî û çalakvanê siyasî Arif Şêxê û rojnamevanê Kurd Rêzan Osman ku hûn bi min re bûn. Belê temaşevan nêja weke ku min destpêkê de amaje pê kir ku kurtevîdeoyek hatiye amadekirin taybet e bi Behskirina hûrguliyên encamdana komkujiyê ji aliyê Xanim Zeynep Şêx Memo ve hevjîna Şêx Şehîd Şêx Henan û dayika Şehîd Ebdurehman û Nûredîn herweha tê de jî Şêx Emîn Bavê Berzanî behsa çawaniya encamdana komkujiyê dikin. Hûn û vîdyoya kurte vîdyoya ku hatiye amadekirin bimînin ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.